Merheba ji we re. Piştî demeke kurt ez dîsa li pêşberî we me. Wekî hûn jî dizanin her rojên pêncşemê berhemeke nû ji bo xwendinê pêşniyaz dikim. Vê carê berhemeka li ser Ehmedê Xanî dê ji bo xwendinê pêşniyaz bikim. Berhem bi navê Ehmedê Xanî Jiyan, Bîr û Bawerî û Berhemên Wî, Nivîskar Murad Ciwan ji Weşanxaneya Avestayê hatiye çapkirin. Ev pirtûk ser navê xwe jî diyar e, ji xwe ji sê beşan em dikarin bêjin pêk tê. Lê beşa ewilîn li ser xebat û berhemên Ehmedê Xanî ne û taybet pareka mezin ji bo Mem û Zînê ye. Yanî çapên wî, xebatên ku li ser hatine kirin li ku derê, kengê, di çendîn salan de û kîjan sala de em bêjin hatine çapkirin, weşandin, wergerên wî. Behsa bîbliografiya em bêjin berhemên Xanî û taybet wek me got Mem û Zînê. Piştre jiyana Ehmedê Xanî, serdema beriya wî wek behsa dîrokekê jî dike li vir. Serdema wî mîrektiya ku em bêjin ji xwe Bazîdê felan behsa pê re behsa dîroka Kurdistanê û cîranên Kurdistanê dike. Bîr û baweriyên Ehmedê Xanî ji me re rave dike û piştî wê herî dawî jî li ser berhemên wî dîsa ji berhemên wî mînakan dide û vana şîrove dike û li ser berhemên wî jî radiweste. Yanî di vê qadê de berhemên wiha kêm in, ne ku tune ne, henin helbet, lê berhemên wiha kêm in bi rastî bi taybetî li ser xanî û ser em bêjin xala em bêjin jiyan, bîr û baweriyên wî ji ber ku hêj li ser xanî belgeyên ango em bêjin çavkaniyên teqez zêde tune ne dest me de. Bêtir li vir behsa navekî bi navê Abdullah Varlî dike, yanî çavkaniya referansa herî zêde dide Ehmedê dide Abdullah Varlî. Yanî ji ber wê di vê çarçoveyê de kesên ku taybet dixwazin ser xanî zêdetir agahdar bibin û xanî nas bikin, hewce ye vê berhemê li pirtûkxaneyên xwe zêde bikin û bixwînin. Yanî ji ber ku xanî jî gelek muhîm e, yanî em bêjin wek nasyonalîstekî kurd ango neteweperwerî ango bavê neteweperweriya kurdî xanî divê bên naskirin. Û berhemên wî jî bêne xwendin. Ji bo wê ev berhemên ku li ser xanî hatine nivîsandin meriv peyda bike, bixwîne û li pirtûkxaneya xwe zêde bike. Li gel silavan bi kurdî bixwînin.